Bismillah, elhamdülillah, ema ba'd. Ji wan noqta ew ê li dev hevjîna melûm bin da guncandina wan li gelêk mukumtir lê bêt û pitir jiyana wan gelêk bi guncit ew e du sê gega em dê behs kin. Ya yekê hemî kes bila bizanin afret jî û zelam jî zîbzî kes nînin tebîetê wan wekî êk û çi xeletî û çi newekhevî tê de nebin. Di malekê de çend birayek û çend xwişkek dê rabin, tebîetê hemiya wekek nîne. Çêbit hindek ji wan dê fi'lekê kit yan dê ser tebîetekê rabit, ne bes ji tebîetê wê malê dîr e, çêbit ji tebîetê mujtemeyê hemiyê dîr bit. Vêca eger di malekê de hindek wekî yek nerabin, pa çawa zelam ji erdekê û jin ji erdekê û her du di malekê de kom bin, Her du ştî êk bin û tebîetê wan di hemû tiştê de wekî yek bit, ev e mustehîl e. Îlla em bizanin newekîyekî her di hebit tendek tişta de. Û ya duwê seh kitê zelam û her wesa afret ka çi tiştî de newekîyekîn hindî bişên xwe li gel êk û du biguncînin û xwe çêkin. De wekî yek lê bên hindî eger wekî sed sedê lê nehat jî nêzîkî yek û du lê bên de jiyan berdewam bit. Çimkî jiyan berdewam nabit û mirov pêk venajît eger mirov eksî yek bit û zidî yek bit. Ya duwê kes ji wan hesêb nekit kesê beramber mesûm e. Bo nimûne hindek cara zelam dê bêjit ez ê jinka xwe berdim bo çî bêjit çimkû xeletiya dikit. Erê tu xeletiya nakî? Derheqê Xwedê de Pavêja çawa afret hevjîna de derheqê te de xeletî neket. Hindek selef salih dibêjin înnî la e'sîllaha feecidu zalike fî xuluqî dabbetî we imraetî. Bêjin hindek cara demê afreta yanî hevjîna min û her wesa dewarê min heywanetê min wê neket ewa bi dilê min û tiştek wesa dikit teserrufatek wesa dikit ez pê êciz bim ez zanim min guneheka kirî. Vêca di navbera xwe û Xwedê de xweş ke, di navbera te û ebda û hevjîna te jî de xweş bit. Hizir neke jinka te mesûm e. Gelek wesa hizir dikin her gava jinka wî bo tiştekî guhê xwe nedayê dê dê hizira berdanê ket. Û berdan nehele. Na çê bit her xeletiyeke habit. Pa eger her xeletiyeke me kir Xwedê wisa em ezab dabûn û wisa muhasiba şedîd gel me kiriba her wekî hindek zalim gel hevjînê xwe dikin da çi bi serê me yet û em ebid kullu benî ademe xeta hemî gunehkar in. Ya siyê em bizanin jin û mêratî ne wek ebda û cariya ye li gelek. Yanî bo nimûne zalam çend rojeke şol neket afreta wî hesêb bikit hema Ebdeke li ber destê wî, ber destê wê û çi roj lazim e jê neborin îllah tê de şul biket. Ev îhtiram in gelek. Yan zelam wesa hesêb biket, jinka wî wekî cariyeke û ebdeke ye li hev. Bo hindê ye bes da emra lê biket û xulamîniya wî biket. Nexêr hevjîn ne bo hindê ye. Bile ba bo hindê ye ev zelam û ev jinke bigehin êk maleka cidîd pê ava kin ya madî û manewî. Harîkariya êk û du bikin. Bo şûlê dinyayê û her wisa bo taeta Rebbil Alemînî jî. Ne bi tenê bo hindê ye qesa xwe li serî afretê bêxit, bêj di malê Xwedê we gotî zelam ser afrete dane. Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa. Her çi tiştên vêt lazim e bûn bikit. Nexêr. Rast e dê xizmeta te kit bes dîv pê çêbîna xwe û bi urf û edet û bi îhtîram. Ne tu hesêb kî wek ebdeke li ber destê te, tu bes emra lê bikî û tu hesêb bike xulameke dê xulamîniya te kit û xizmeta te kit. Belê pa ib îhtîramî lazim e hebit. Çimku jiyan hosa naçit serî. Eger ev rûke te emrik lê kir sibehî û du ziba û sê ziba amil hind xwe li ber destê westayê xwe nagirin. Vêca çawa jin û mêr dihênd xwe li ber êk û du girin û hind bi dilê êk û du bin û li ber dilê êk û du reş nebin. Vêca bila em van teamula li gel êk û du bi kar neynin jin û zelam navbera êk û du de da jiyana wan xweştir lê bêt û pitir gelêk biguncin û pitir li gel êk û du jiyana wan biçit serî û li gel êk û du bin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.